Berî çend rojan Beşar el Esed serokê rijêma Sûriyê welatê Fransa bi serkêş û piştevanê tîrorê li Sûriyê tometbar kir û got ku destê Fransa bi xwîna gelê Sûriyê sor bûye û ne ji mafê Fransayê ku tu kongran ji bo aştiyê li dar bixê. Emmanuel Macron, serokê Fransa di çarçoveya pêşwazîkirina Jens Stoltenberg emîndarê giştî yê NATO bersiva Beşar el Esed da û got ku gotinên Beşar el Esed serokê rijêma Sûriyê di derheqê Fransa de ne di cihê xwe de ne û nayêne qebûlkirin. Û dema ku Emmanuel Macron serokê Fransa di çarçoveya hevdîtinekê de got ku welatê wî pêştevaniya danûstandinan di navbera opozisyona Sûriyê û rijêma Sûriyê de bi amadebûna Beşar el Esed serokê rijêma Sûriyê dike û berî niha pêştevaniya opozisyonê dikir û mana Beşar el Esed li ser deselatê red dikir. Rojnameyên Fransa rexne li Macron girtin û ew agahdar kirin û gotin, Navê Fransa tawanên rijêma Sûriyê li hember rêkkeftinên dubare avakirinê li gel Fransa ji bîr bike. Rojnameya Libération ya Fransî di bin nav û nîşana divê Macron vegerê bo binemayên yasayê û mirovatiyê rexne li Macron girt û got, Dema ku Macron dibêje dijminê Fransayê sereke li Sûriyê bi tenê DAIŞ e û eşkere kir ku bi vê gotinê Macron dide xuyakirin ku eger heye ku hemû aliyên Sûriyê û di nav wan de Beşar el Esed bibe dostê Fransa. Rojnameya Libération got jî bi vî awayî Fransa wê bibe dostê dijminê gelê Sûriyê yê sereke û ew jî Beşar el Esed serokê rijêma Sûriyê ye. Heman rojnameyê da xuyakirin ku îmzekirina rêkkeftinan di navbera kompanyayên Fransa li Sûriyê nabe ku bibe sedema jibîrkirina tawanên cengê yê ku Beşar el Esed serokê rijêma Sûriyê encam dane di derheqê gelê Sûriyê de.